Nasnav Metîn. Nav û paşnav Metîn Mihemed. Cih û dîroka jidayikbûnê Dêrik, gundê Robarya, 27 Tîrmeha 1989. Cih û dîroka şehadetê Gurhok, 27 Tîrmehê 2013. Hevalê Metîn, ew lawikê bedew ê ku dê li ber herikîna robarên Dicleyê û bêhna şîlanan bi xwedî û mezin bibe. Roja 27 Tîrmeha 1989an tê dinê. Li ber têlîlî û kêfxweşiyên mezin, jiyana vî zarokê ku dê bibe xwedî qedereke mezin, gava destpêkê davêje. Ew di nava malbatekê de bi xwedî dibe ku hîn li ber pêsîra dayika xwe ne, zarokên xwe hînî welatparêziyê dikin. Bavekî cotyar û welathez di kêleka baweriya olî, jiyaneke tekûz û saxlem bi tayên welatparêziyê hûnandî, diyarî zarokên xwe di nava wan de hevalê Metîn jî dike. Wellahî yekî henûn bû. Ez bêjim yanî qusûr nebûn nabe ku zarok carna ew milê henûn bû elleh û li xweşî dikira neqeba wa de. Yek tiştin miho zaroktî miho tiştina dê zarokê xwe diwezeînê yek pê neqayîl ba girî bana got ba ane findikan velik ya xweş destê xwe dikir dikir destê wa de. Digot bila negirî. Kurê min ew behra wa digot naya dê bila negirî. Yanî wilo henûn bû ser zaroka jî û ser malê ser xwe ya. Wallahi yanî heta ez hev xwe haviya mezin bû ewa dîtir jin biraviya. Carê dikenî henek dikirin Xwedê Teala wa tev de efû kê digo ya dê min digo ha digo ya dê sê dê em hene. Tî yek xwe ha min a mezin Nisrîn yek û jin bira min di sê. Hûn sê ciyê min in. Ê Nisrîn keza biçûkatiyê xwe yî dikir ji min bêhtir xwe yî dikir wexta kiçik. Şixulê gunda bûm şehtî bû kurê min ew pê ve girêdayî bêhtir xwe yî dikir. Û jinbira wî jî hat hê kiçik bû ne gelekî mezin bû. Xwedê nayê bîra min niza ne çû medresê ji me ku çû medresê jî şixulê sefê doyê sêwa bû. Û vî qasî vê jinbirê jî alîkarî pê re dikir û xwedê dişişt û diveşişt û yanî xwarina wî tiştê wî hemû pêk tanî li ber sekinî bû. Wî jî wilo hêjê dikir mêhla xwe dabû de. Digot ew jî ciya min e. Erê walla. Xwedê gelekî henûn bû. Ji zaroktiya xwe qey Xwedê ji xwe re çêkiribû ne ji me re. Heta wilo ew mihbet kiribû dilê wî de jî ya wî jî wilo kiribû dilê me de. Zaroktiya xwe de zarokekî gelekî helîm bî, feqîr bî. Hej hevalê xwe dikira. Henûntiyayî zêde bî, gelekî xwezayê ve jî girêdayî bî. Him şînkayî ve û him heywana ve jî girêdayî bî. Rastî yanî gelek tiştî wê zaroktiyê ber çavê min e ji ber ez jî xwe hewiya mezin bîm. Ew yanî ez baş jê meztirim. Tê bîra min wextê çêbî ji ciya min re. Ez hemkî baş mezin bîm bîrayê min de wextê ji ciya min re ji ciya min re çêbî. Piştî wê piçikê mezin bî gelkî heş heywana dikir û zêde pey heywana dikete. Meselen berxikekî piçûk dîtiba ber û pê diçû hijê dikir. Heywanek çi heywanek kiçik dîtiba rastî lê yanî qestê dikir, hijê dikir. Ser wê wê hijêkirina xwe ji ji xwezayê re ji heywa yanî şînkayê re ji heywana re welê islûbî wî û henûntiya wî ji insana re jî hebî. Zarok bûn herîkî qoskeke wa me çêkiribû xistine sukura xwe de hatin çûne çûka. Çûne çûka Va ew ê çûka digeran xaniyê çûka digeran marakî pê vede cihê de cihê çûka de hêlîna çûka de destê xwe tavê jî de mar teliyayî ve dê. Teliyayî ve de me bira Qamişlo. Me bira Qamişlo me bira Dêrikê ewil derziyê jehrê nebûn rabû birina Tirbespiyê ya şens bû mizê derziyê jehrê nebûn mistewsefata û birine di Qamişlo xiste bengidem de. Cewlo çar roja ma di Eynî El Muşeddedê de ber xwe da. Wala şiyata serî wî me wilo me jê re hene kir me got tu çawa yî tu baş î? Got ez baş im tiştek min nayê. Yanî em ez nikarim xwe li ber jehra marekî bikirim. Wilo piçûcik jî bû. Kesekî henûn bû yanî girêdayî malê ve bû. Girêdayî aîlê ve girêdayî bû. Rastî biratiyê ve xwe biratiyayî xweş bû. Biratiyayî û hevaltiya wî yek bû. Yanî eynî weke hev xwe hejêkirinî hebûn. Ser ser ji xwe piçûçiktir henûn bû, ji ser xwe meztir henûn bû. Bê yanî ez bêjim Xeberbûyêr bû digirtin yekî axaftinek jê re kiribana guh dayê da. Mesela pişt guh nedikir. Ne însanekî wilo muhmil bû şexsiya xwe bû. Yanî mesûliyetiya malê heta feqîriya malê jî dihisa. Carna wilo yanî dixwest şixulna bikin yanî li Şamê wa wilo şixulnan ewa di xort jî bû zaro bû ne gelekî yanî zanîbû ez pê dihisa hem ku Masarîfê ku nake, serfa ku nake weke xorta û gor xwe, hevalê xwe û wa teserefatê zêde nake ez pê diheseham. Gelek care ciya wî û min min digotê de digotê halê yanî wilo cila û tişta ji xwe re bikire û qenetê goya cilên paqij li mazê herim ez ê çi kim. Yanî ez pê diheseham wilo ku bi halê malê dihesê. Yanî mal aîlek feqîr e û zarok gelek in û û medrese ye û zarok in û mal e û yanî ez bi wî dişiirîm ku bi malê dihesihê. Ez bi wî dişiirîm. A gelekî. Ya însanekî wilo ew bû. Ne fewdalî bû. Zarokatiya xwe de heta mezin jî bû. A. Êdî bi vê bedewiyê berê xwe dide dibistana gund û dest bi xwendinê dike. Heyanî refa şeşem dixwîne û piştre derbasî xwendina amadeyî dibe. Her çiqas ji ber rewşa malbatî xwendina xwe radiwestîne jî, Lê belê careke din vedigere xwendinê û beşa bijîşkiyê li bajarê Hesekê dixwîne. Hestên welatparêziyê ji zaroktiyê ve xwe berdana nava rehên wî û bi xwîna wî re diherikin. Eger li çavkaniya vê yekê were kolandin, elbet dê ked a bavî wî be. Lewre di destpêka Şoreşa Rojava de hevalê Metîn ku bûye ciwanekî gihay û xwendekarekî Zaningeha Hesekê ye, bê dudilî û weke çawa ji malbatê hîn bûye, berê xwe dide nava xebatên şoreşê. Yekser cihê xwe di nava xebatên xwendekaran de digire. Wiha bawer e ku çîna xwendekaran a di civakê de ya herî rastî keysbaziyê hatiye ye û pêdiviya wan bi rêxistinkirin û perwerdekirinê heye û li şûna ku bibin amûrên di destên desthilatdaran de bila bibin ardûyên şoreşê. Lewre ew dibe endamekî damezrêner ê Konfederasyona Xwendekarên Kurd ên Welatparêz. Bi vê xebatê, meşa wî ya ber bi jiyana ku ji bo wê di nava lêgerînan de ye dest pê dibe. Hêviya apê wî yê şehîd ku wî navê Metîn lê kiriye bi cih tîne û dide li ser riya wî. Çû medresê, sifê çarê pêncî şeşê bû zarok wexta min çê çavê wa li ciya wa bêjin adê ka pere ez xwe bin me tiştekî. Tişta min da banê da Metînê min medresê nedixwar dihiland. Kom dikir heta serê heyvê ku heval dihatin da arîkarî. Ku va arîkariya min kuro tu dibêjî yadê kanî ez ê xwim û tu naxwî digot na yadê. Bila arîkariya min bê. Pêşîvana hevalê xwe hemû dikir ji wan re civîn çêdikir dida pêşiya wa hero yê ne dost ew ew dirabûne hevdu goşmet hal û zarokê me malbatê wa digotin zarokê Metîn zarokê me xira dike yanî ji piçûkayiya xwe ve qey Xwedê Teala wilo pê xweş kiribû heta ser wê rêyê çû jî keza yanî canfida bû heta dawî. Hej medresa xwe jî dikira. Wextê dihat ewilî destpêkê wacîbatê xwe medresê çêdikira. Yanî gelek zarok in hene wextê tên ewilî mesela tiştê xwe dideynin û çin ji xwe re hej leystokê dikin dixwazin herin bileyzin. Bes ew wextê dihat Wî bêhtir dixwest yanî wacîbatê xwe yê medreseyê pêk bînê. Gelekî şatir bû, hez xwendinê dikir. Me li gund xwendina xwe xilas kir. Yanî her şeş salê ewilî yanî yek salê min got yanî ne seqitî. Yek salê jî heta sefê dozdeh jî ne seqitî. Piştî wê merhela çû medreseyê çû Dêrikê. Piştî çû Dêrikê ew şerê sefê nihê wiha çû Dêrikê. Te dî sefê li vê dê heta sefê şeşê heftê heştê şeşê dixwendin çûne Xaneserê heta wilo çûne Dêrikê dixwendin. Merhela li wê dê salekî ma wê salê ma medresê de subhanallah ev 2002 ev yê şerê ev serhildana dozdeh Adarê çêbû ya wê talê ew çêbû û welatê mentiqê ji bin wê hevdu derket û hecirîn û ew bûn û birayê wî mala Dêrikê bû ew jî mala xwe anî xwe dane alîkî ji ber ew jî di nav ew ê de bûn rabû çû Şamê. Midekî ma çû Şamê ji xwendinê qereha. Çû Şamê ez rojekê birayê wî li Şamê bû mazin evê wî li Şamê dixwend. Rabû danîne cem xortekî yekî elemînyo dişorî. Digot wela ez nikarim vir de herim û wir de herim. Xwe dezê ji xwe elîmîna sinetekî. Yani tiştî gelekî deqîq bûn, jihatî bûn. Zarokatiya wî di navbera wî û bavê min de gelekî xweş bû. Heta bo yanî bo xort û talib jî di navbera wî û bavê min û dayika min de gelekî xweş bû. Di xizmetê malê de navberê xwîşka de gelekî xweş bû, henûn bû. Gelek care digota min digot tu jî weka bavê min me re teebî. Gelekî yanî dixwest ku alîkar bê malûma nikarî bû hew jê dihat jî çûçik bû ew karê wilo mezin dixwest alîkarî bike qewetayî pê nediket yanî. Ku şixulek dikir ji dil dikir yanî dixwest fêhm bike yanî bizanibê. Piştî çend medekî wilo salekî dua ma dîsa hat hate malê got ez ê bixwînim. Beriya hingî got ez temrîd naxwînim. Temrîd jê re derket. Hur qediman got ez naçim ez temrîd naxwînim. Enim him zarwa wilo awa wî kir careke dî hate malê jê re gotin rabû got ez ê herim. Çû Hesekê. Qediman çû Hesekê. Dîsa temrîd jê re derket çû Hesekê. Vêca subhanallah di wê fetre herê çûyê Hesekê de û mane dihate malê. Îdê Di wê ewê de ew jî bû xort elhemdullah ku heyvekî maba û du heyva maba û çiqasî mabane kêlîka bihatane malê tiştê bi pê re bûrî ji min re digot. Me ev kir û min û filan kes şer kir û min û ansê halo got û yê mielim halo got û me halo got yê de hemû tiştê xwe digot. Min xêniyê rûnişta wê hemû tiştê xwe bigotana. Yanî tiştekî wilo ewa wî weke jê re bûbû weke bawerîkê yanî. Min ê bigota çima te ev kir? Ev ne qenc bû te kir. Te halo negotibana. Ma dirûriyet vê bêjê te halo bêjê wilo ala tûl min ve gelekî girêdayî bû. Hevaltiya min û wî jî ne weke wilo ino ewamirê ino kurê min e û ez ewa wî bikim. Weke ino halo hevaltî wilo bawerîke wilo hevaltî çêbûbû neqeba min û wî de. Di wê merhelê de ev xort, xortê hemû yê camî bûn, xwendevan bûn. Û ew xortek hebû di winê de Hogir ji Kobanê bû, ew jî mihendis bû, kadir bû. Ewî eleqatî bi wan re hebûn li Hesekê. Li wê dê xwestin ku ev konfederasyona ava kirin ya xwendevana ava kirin. Rojekê hate malê got hal û mesele ev e. Got me konfederasyon ava kiriye û ya tilaba û em ê nav xwendevana bigerin û xas şixulê me nav xwendevana de ye em ê bigerin û û em ê karê siyasî bikin û em ê yekîtiya we ava kin. Wilo ji min re hinekî ser wed'ê wê ştexilî. Min got welleh ev gaveke baş e û keyfa min hat rastî. Min got wextê ev mubadera we hûn jêhatî bûn pêşketî bin. Got çawa em jêhatî bûn? Got hûn di aliyê diplomasiyê de hûn pêşketî bin. Hûn nav va hevalê xwe de bimeşin hûn ê gaveke baş biavêjin. Yanî ya xwendevana şixulekî hemû mihalo jî got min got destpêka PKK xwendevana dest pê kir. Tilabê bê cemaeta bûn serokatî û Mezlûm û Xeyrî û Kemal û Elî Çîçek ew min got hemû tilab bûn hemû camî bûn xwendevan bûn ewa yekîtî çêkir ev mubadera azadiyê û ev kar û xebata hinê meşandin wele ya we jî gaveka. Min pirsa elama wa kir min got elama we çawa ye? Ku elama me Cumhuriya Mehabatê ya qelema nava wê de wilo awa wê kir ji min re wesfatê vedan. Min got wela baş e keyfa min hat rastî ji wan re. Kar û xebat kirin. Carekî fetrekê hat got wela va em çûne Til Temer me yek ava kir. Me mektebek yanî îmarek çêkir. Me li li Qamişlo me yek çêkiriya. Yek dêrikê çêkirin. Hê remza elama wa hê li dêrikê heye. Di Qeyserîkî de hê remza wê pê hê dive hê pê ve. Wilo rastî keyfa wî jî dihat û ya me jî hat. Ji gavê re me got gaveke nû e û xwendevan in hemû wê îşallah wê tiştekî baş bî. Pêşengiya Konfederasyona Xwendekarê Kurd kir ew jî. Wextê konferansê wa çêkirin li Helebê çêkirin Şehîd Şahîn bû, Şehîd Hogir bû, Şehîd Zinar bû. Ev heval ev jî pê re bûn. Wextê pêşniyar kirin konfederasyona xwe xwendekara ava kirin. Ew ji milê xwendekarê Hesekê ve tê de hazir bû neyê Dêrikê ve. Ew ji milê xwendekarê Hesekê ve hevala ew pêşniyar kiribû ew li wê dirê bû. Xwedê konfederasyon ava kirin di nav xorta de kar û xebatî hebûn. Destpêka ehdasa de şoreşa Rojava de civîn ji milet re çêdikirin. Çend vîdeoyî hene civîn çêkirine ew li kelasê ne li milê miftî ne vîdeoyatî wî hene civîn ji milet re çêdikirin milet digotan milet baz nedin. Ev axaftinî çend axaftinî hene em karin bên ser ziman. Digotina milet digo Sedê sala dayik û bavê me mane li ber mûm û finda û û lampeyê gazê. Yanî hûn timî gazin tê dikin û dibêjin kehreba nîne û gaz nîne û mazot nîne. Li ber xwe bidin. Hûn ê welatekî çilo ava bikin bê te'b û bê ked. Meşek jî ji bo serokatî çêkirin. Hingî ciwan hemî gelek ciwan tevlî bîn. Di hejmareya nayê bîra min lê maşallah gelek bin ji hemî bajara ew hingî Hesekê bû dihê dixwenda. Dîsanê di xwendina xwe de ciwan wextê derkevin rojekî berî derketibûn. Ne li heqî bû. Ravê tê. Di pepersê gihane kur tê tevlî wa dibî. Yani ji ber xwendina xwe nekarî roja ew gule var bisekinê û derkevê. Roja ewil wextê derkevin ew ne hazir e. Roja dîtirê tê tevlî wa dibî. Hingî jî ji meş hatin heta Şehîdlika Şehîd Xebat em hingî jî em çûne pêşiyê. Ew leqta wî jî ti cara ji bîra min naçe. Ew kenî wî û destî wî yê hildayî û suretê serok jî destekî dê bû û destê dî jî her du teliyê xwe walê hildabîn. Şera azadiyê wacib ser xwe xwe ji waciba neda alîkî. Mesela xwendina jî lazim bî xwendina xwe jî dikir û weke mehnekî de wacibê qewmî qewmî jî xwe jî neda alîkî yanî çi dihat ser hed yanî wî xwe da pêş. Yanî yê li dorê jî xwestiba jî nexwestiba wî xwe da pêş. Ne bes me gotiye em wek xwe hem em em welê şehdebûnê ser didin. Çar sala hesekî maye yanî defaa wî sax tu ji keçika pirsê tu ji xorta pirsê yanî Yanî behsa rastiya wî û îxlasiya wî dikin. Yanî hingî kurekî ew qasî rast û dirist bû. Di asteke pir baş û bedew de ye. Ji xwişkên xwe re mîna bavekî ye û bi xwedîderketinê ji wan hez dike. Ji wan re dibe sitargeheke aram. Her wiha têkeliyên xwe yên bi derdor û hevalên xwe re bi hostayî û paqijiyê ava dike û ji wan re dibe rêgeheke ewle ya hevaltî û dostaniyê. Ev taybetmendî di bin hêman û stûna kesayeta wî ya şoreşger ku dê ji welatê xwe re jî sozeke mîna navê xwe Metîn bide. Hem hezkerê hevalên xwe, hem dilsozê malbata xwe û hem jî dildarê welatê xwe ber bi rojê ve gavan diavêje. Hevalê Metîn di nava xebatên Konfederasyona Xwendekarên Kurd ên Welatparêz de bi sedan xwendekar bi rêxistin û perwerde dike û wan tev li nava refên şoreşê dike. Ji Hesekê heyanî Dêrikê û tevaya deverên Rojava xwendekar li derdora wî kom dibin û pêşengtiyê ji wan re dike. Hişmendiya Apoyî ya ji bo ciwantiyeke tekûz bi xebat û têkoşîna xwe di nava xwendekaran de misoger dike. Bi sozeke asê tev digere û girêdana xwe ya bi welatê xwe re bi vê axaftina xwe tekez dike. Heyanî hestiyên laşê me jî bihelin, em ji vê xakê dernakevin. Destpêka şerê Serêkaniyê bû kurê min. Birîndara ve hatibû girêdan diçû tanîn mişteşfêl mala me'lecayî dikirin nehate mal. Siboek çêbû piştî siboekî jî nûkanê hat. Hat zarok bezîn goya dê ve Metîn hat min got devla bi xêr werê hat. Ewil çû cem bavê xwe xênî. Yanî ew bavê xwe weke du hevala bû ne weke dê welê weke du hevala pev re bû. Çû cem bavê xwe keyf xweşî lê da û nûka hate cem min. Ez jî wilo pê re kenî min got ecêb te hatî kurê min. Ev di sibûhê me çavê me rêya te amane. Min got bo xwe hate berî wî ne tev de werin tu nehatî. Goya dê min got ha wilo bazî destê min û rûyê min maç kir danî ser serê xwe. Goya dê min got ha gola ji bo te hatime. Ku ne ji bo te bana ez ji Hesekê nedihatim. Min got çimanê me Hesekê ciya te tê de ye, bavê te tê de ye. Ê çiyê te di Hesekê de vî qasê çavê me riya te. Me dihat kir tu ji Hesekê xilas bî tu nûka tê de tewilî. Goya dê hinde birîndar hebûn, hinde nexweş hebûn. Min kir nekir destê min ji wan nedibû. Mane hema ew jî weke min. Xwedê adê karê min zehf bû ez ji ber wilo nehatim. Niha jî ne ji ber te bane ez nedihatim. Ez ji bona xatirê te hatim. Ez wilo kenî min got de baş e mala te ava hema tu ji bona xatirê min jî hatî qenc e. Xwedê em bêhnekî wilo pev şa bûn û hate xurfê cem bavê xwe. Axir berfiravîn tev de xwar û ew bû. Mana Metîn mayî li cem min rojî bû. Serê rojî bû neketibû rojî lê serê sê roj çar roj mabû. Metînê min ma li cem min her sê çar roj e. Roja çarî bû ez dibêjim rojî me digirt. Ev hevalê wê hogir hat. Ew ne li mal bû çûbû Dêrikê. Hat goya dê min got ha got ne hevalê mala me mala Metîn e min got belê wele kurê mala wa ye. Goya dê ka Metîn min got kurê mala çûye Dêrikê Metîn ne hazir e. Goya dê hûn dikarin bakinê de. Min got kurê min dikeve rûne şixul ê saetekê roma bû. Ew xwe hawiya pê re min got keça min ji birayê xwe re li telefonê bixwe. Got bêje hevalê te hevalê te hogir hatiye qene min nas kê werê. Xwedê jê re ştexelê gotiyê de Eynem ser fitarê de bû Metîn Mator hat peya bû. Evî hogir xwe zir kirina hevdû û hevdû maç kirîn ew bûn sifrî li ber me bû ew jî rûnişte ser ne rojî digirt. Rûnişte ser tev de me şîva xwe xwar û henek kirîn û her dika tev de lê da kanîkek ve ji gund wê de heya ê dibêjin kaniya Celo şixulê ribik saetê heya meş. Çûne wir. Heta dereng man. Carekî min hêrt hê nehat min cara dî min hêrt vayê hatina. Ez xwe re kenek kenîn û hene kirin û ştexilîn û ew bûn pev re basitîn. Roja ku hevala xeber dayîn wan gotîn xwe hazir kin hevalê hogir ew. Xwe hazir kin em ê biçine ji bo parastinê em jî di haciza û dera de bisekin alîkar bin destekê bidine şervana. Em bi hev re li Dêrikê bûn, ez û wî bi hev re li Dêrikê bûn. Hinek kar hebû bi min re kar dikir heta me xilas kir got va heval hatin ez ê biçim. Min got hûn ê çin ku dirê got em ê biçin em ê hinek kar heye hevala dayê pîşa me em hemû qilabê konfederasyonê xwendekar in. Em ê di haciza de bisekinin, piştgiriya hevala bikin ji bo parastinê, ji bo kes newê, ji bo em alîkar bin, bar bar ser wa sivik kin. Di wê şevê ji cem min çû wanî. Hat ew hevala hatin firavîn wa xwarin û roja dîtir gihan hevala çûn. Çûne vî hacizê çelaxa wa ew merkezeke konfederasyonê çelaxa hebû, nuqta wa bû li wir bû. Ji wê dê diçûne nobetçiyê, li wê dê nobetçiyê xwe diguhartin çûn û dihatin. Li wê dê tevlî şer bû, hevala re tevlî şer bû, kete milê şer de. Şer mistemir e. Wê qasî gelekî hicûm heye li ser vî aliyê heyê Girhok û Rimêla Paşa û wê minteqê pê de şer e, qiyamet e. Alem baz dê ji malê xwe dihecirê tê va dere. Em jî wilo rûniştî bûn, li ber bavî wî amî li ber televîzyonê bûn û ez jî li cem mabûm. Meyzan amî ji bavî re got wela ez dibêjim Metîn jî çûa. Tişta me bihîstî Metîn jî çûa. Min got Metîn çûa kî derê? Got wela dibêjin Metîn çûa ser hacizê Çelexa. Bavo me ne wek got Metîn dêrkiya. Gola Metîn çû çelaqa bavê wî ji dest devamî girt. Gola ez dibêjim muhima wî digot ez ê herime Qendîl ez xwendinê xilas kim ez ê çime Qendîl. Ez dikim Metîn çûye Qendîl. Min got ba ne wek got Metîn dêrkiya got na wela ne li dêrkiya. Deh roja mabûne di wê mezre'a yekê ereb li wê de bû mabûne mezre'a wî de. Êvarekî ew dibêjinê de rimê li wê de heye bîreke neftê heye zatiya. Matorek danîbûne ser wa Daişa wa Cebheta Nusra wa. Şev û roj mator şexal bû û sahrî ca dadigirt. Ji Xwedê bawer ke hevalan birine cihê wa wê tehalul li saha wê meyzan weke berfê spî dikir ji qûnkê çixara. Yanî hingî alim tê de kom dibû û wilo hewa wê hebû. Ha. Xwedê hicûma ewilî de standibûn. Hevalê yê bû re got got me piştî me rakirin me stand me şikandin me ser bîrê kirine der got me got em ê herin em ê dîsa herin cihê xwe. Bê roj zehmet e. Got wî hevalê ew ê kadroya got me standiye hevalê me çilo jî qerin. Em ê çilo ji vê dê biqerin wela em jî em naçin. Got mana hevdû ve û hinekî ew bûn. Got rojê ha ha bavê jî em jî rûniştîn em çay çêdikin û heneka dikin û û wilo em hevdû re ew dibin. Got em heft roja ya dê Ahmed vir de wilo xurfeke biçûkeke matbaxkekî bû. Got ya dê ez û hevalê Metîn di vir de bûn û roja heştê a êvarê got bo ew hicûma. Got xita bo ew hicûma. Got mane hêdî ya dê ne bi yeka û du hatin ne bi seda û belkî 300 400 ji wa berazatê hebû û bi debaba ve û bi timbêla ve û paya got hatin ser me. Got em bi xwe 11 kes bûn tê de. Got ji 11 kesa pê me nebû. Got wela axir hatin girtine me û me jî li ber xwe da. Got me şerê xwe kir heta şeşê sibehê. Di dawiya sala 2012 de bi êrîşên çeteyan li ser bajarê Serêkaniyê re Rojava derbasî qonaxeke nû dibe. Êdî dijminên Kurdistanê bi kesayeta qaşo Artêşa Azad berê xwe didin Rojava. Di berxwedana Serêkaniyê de hevalê Metîn li Hesekê ye û bi xwedîderketina xwe ya li birîndaran hestên xwe yên şoreşgertî û welatperwerî bi cih dike. Ji nêz ve qehremaniya şervanan dibîne û xwe ji bo gavên mezintir amade dike. Li gor wê jî, gava çeteyên Cebhet al-Nusrayê êrîş dibin ser tevaya deverên Rojava, seferberî tê ragihandin. Hevalê Metîn weke pêşengekî dide pêşiya xwendekar û ciwanan û mîna şervanekî dilî wî ji pola berê xwe dide qada berxwedanê. Cihê xwe di eniya rojhilatê Cizîrê de digire. Roja 27 Tîrmehê ya sala 2013 e. Şer û pevçûn li her deverê bi dijwarî diqewimin. Zarokên agir û rojê bi berxwedaniya xwe dîrokê dinivîsin. Hevalê Metîn jî yek ji wan ciwanên xwedî şensê cihgirtina di nava berxwedana rûmetê de ye. Li gundê Girhok dîlana berxwedaniyê bi serkêşiya Metîn û hevrêyê wî Hogir digere. Fedekartî gihiştiye wê astê ku hevrêyekî wan canê xwe dike bombe û bi tankê de diteqîne. Ev yek biryara serkeftinê di dilê wî de geştir dike û rêya paşdeçûnê ji kokê ve dibire. Destanek tê nivîsandin û serenav jî Metîn û hevrêyên wî ye. Têkilayî wî yê civakî xweş bûn, navbera wî hevalî wî de xweş bûn. Têkilayî fere bûn û têkilayî wî rast jî bûn yanî dirûtî li dora wî nebû. Ji bo wê yekê hevaltiyê hevalî zehf bûn yanî hevaltiya wî rast bû alîkarî dida hevalê xwe welew axaftinekî manewî jî baş ji pey nedigera jî nedigera. Aliyê rastbûn û dirustbûn û hevaltiya xwe ve gelekî rast bî. Xwedê wek malbat, wek ehlê gund, wek hevalê wî yê ji derve yê ku hevaltî dayî te nas kirî gelekî hejê kirine û gelekî ji rastiya wî. Ne însanekî wilo muhmil bû û di aliyê şexsî de jî eletû paqij bû. Yanî wilo ne wilo ji xwe qerayî jî bû, şexsiya xwe ve jî girêdayî bû. Qwet tê alîkariya wan dikin elmuhim vî şerî ser wan dina alîkî. Ew cinazeyê hevalê Hogir bi xwe re biribûn û yê evê dîtir û ev tiştê birîndar û ew şehîd ketî anîbûn. Biribûne Qamişlo baş yanî gor malûmatê we digot yanî mebsût bû gelekî yanî wilo tiştexirî trombêlê da sihafê da û. Şaşa serî wî girêdayî bû ma ne biribûne tixto şaş serî wî girêdayî bû lê tiştekî dî min lê nedît. Xwedê min halê destê xwe ser singayê hemû gerand min got ka birînî wî ji kî dê ne min tiştek lê nedît. Bes serî wî şaşkirî bû, nexwe te digot raza ye ebeden tiştekî dî min lê nedî. Gola xalê Metîn şehîd ketiye. Gorê devê te şikestî. Weyrê te gorî Metîn bibe. Weyrê te îşev bê sedeqa serê Metîn. Te çavê got lê dibêjî. Gola xalê min ştexilî telefonê. Gotî xal te Metîn şehîd ketiye. Got şşş. Aynı welê. Rahat kî. Te tiştin ji televîzyonê bihîstiye. Min got te tiştin ji televîzyonê bihîstiye. Got wela te tiştek ji televîzyonê bihîstiye. Got wela xalê min telefon de got. Bavê me em çilo elman ne. Bavê me em hemû hazir kirine şehadetê re yanî destpêkê xwe destpêkê xwe eyar kirî xwe hazir kir şehadetê re. Dûv re em elimandine wilo. Ji ber ser serê ser cenazeyê wî re sekinî her kes digiriya her kes digiriya qîr bû ew tenê diaxivî. Diaxivî bi dengê xwe bilind kir bilind kir bilind kir hino hino her kes ker bû guhdar kir li ser cenaze re sekinî û wecihî wî li ber çavî bû li ser diştexilî pê re diştexilî. Dibe ku qederê wiha biryar dabû ku di heman meh, roj û saetê de an ku roja 27 Tîrmehê di saetên sibehê de mîna ku beriya wê bi 24 salan hatibû dinê, di rojbûna xwe ya 24an de Şehîd Metîn ji nav me bar bike û di meshefa pakrawanan de bibe ayet. Çûyîna wî ne xemgînî lê belê dibe mizgîniya jiyaneke bi rûmet. Ji hevalên xwe re dibe soz, ji malbata xwe re dibe rêgeh û ji xwişkên xwe re dibe şîlana ku li ber sînarê şînhatî aram aram hêviyan diafirîne. Hêviyên hevrê û hevrêtiyê.